Em derbasî nava Başûrê Kurdistanê bibin ango behsa girîngiya hilbijartina parêzgehên encûmenan ên li Iraqê were lidarxistin bikin ji ber ku ji bo van hilbijartinan kêmî çar rojan de maye piştî 17 salan cara yekemîn wê careke din li nava Kerkûkê hilbijartinek ji bo parêzgehan pêk were lê hemwextê vê yekê ji ber yeknebûna hêzên Kurdî ya li Kerkûkê metirsiyeke zêde li ser paşeroja Kerkûkê ya ji bo gelê Kurd heye. PDK bi hevkariya Tirkiyeyê bi nava lîsteyên cuda beşdarî hilbijartina di nava Kerkûkê de dibe ji ber ku di pêşniyar kiribû ango daxwaz ji partiyên Kurdî kiribû ku ger di Kerkûkê de bi wan re bikeve hilbijartinê divê dawiya dawî hêz di destê wê yekê de be. Lê ev yek ji aliyê partiyên din yên li bajarê Kerkûkê yên Başûrê Kurdistanê ve nehatibû qebûlkirin. Ji ber vê yekê niha PDK bi aliyên din re derbazî hilbijartinê dibe û ev yek jî raste rast metirsiyeke zêde li ser çarenûsa paşeroja Kerkûkê dide avakirin. Piştî 17 salan carek din li Kerkûkê hilbijartina ji bo meclisê tê kirin. Biryara di 18 mehê de hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê pêk bê. Li Kerkûkê Kurd, Ereb û Tirkmen hene. Her yek ji van bi çend lîsteyên cuda tevlî hilbijartinan dibin. Hilbijartina di navbera pêkhateyan de wê hilbijartin qedera nasnameya Kerkûkê jî diyar bike. Li parêzgeha Kerkûkê 11 lîste û hevpeyman ji bo bidestxistina 15 kursiyên meclisê wê bikevin pêşbirkê. Lê tenê Kurd wê bi pênc lîsteyên cuda tevlî hilbijartinan bibin. Lîsteyên Kurdan jî hevpeymana Kerkûk Hêz û Îrada Me ye, lîsteya Nifşê Nû, PDK, Partiya Sosyalîst, Hevpeymana Hêzên Îslamî Siyasî ya Komele û Yekgirtî ne. Ji ber siyaseta PDK'ê, Kurd li Kerkûkê bi lîsteyekê tevlî hilbijartinê nabin. PDK niha bi Tirkmen û Erebên Sunî re di yek lîsteyê de diçe hilbijartinê. Lîsteya Ereb û Tirkmenan heye sê namzetên serbixwe jî dikevin pêşbirkê. Di hilbijartina encûmenên parêzgeha Kerkûkê de milyonek û 153,400 kes mafê wan ên dengdanê heye. Hilbijartina yekem ya encûmenên parêzgehan a Kerkûkê 2005an pêk hat. Wê demê ji bo 41 kursiyan pêşbirkê hebû. Lîsteya birayetî ya wê demê ya aliyên Kurdan bû piraniya kursiyên Meclisa Kerkûkê bi dest anî. Yanî Kurdan di sala 2005an de ji 41 kursiyan 26 bi dest xist. Eniya Tirkmenan ku alîgirê dewleta Tirk a dagirker e, tenê karî neh kursî bi dest bixe. Her wiha pêkhateyê Ereban jî şeş kursî bi dest xist. Lê hilbijartinên vê carê cuda ye. Ji bo ku carek din Kurd walîtiya Kerkûkê bi dest nexin, piraniya welatên cîran ketine nava lîv û tevgerê. Bi taybet jî dewleta Tirk a dagirker, PDK, Tirkmen û Erebên Sunî bi kar tîne. Hewldana wan ya herî dawî jî ji bo paşxistina hilbijartinê li Dadgeha Federal ya Iraqê gilîkirin bû. Lê doh dadgehê ev daxwaz û gilî red kir. Kurd dixwazin li Kerkûkê piraniya kursiyên meclisê bi dest bixin, bi vê yekê dixwazin dawî li desthilata şovenî bînin. Ji ber ku desthilata niha hewl dide Kurdan ji erkên wan ên herî girîng dûr bixe. Lê li gorî çavdêran ji ber parçebûna Kurdan wê encamên van hilbijartinan ne di berjewendiya Kurdan de be.